Bismillahirrahmanirrahim. Îbadetên sinnet û nafîle. Gelî cemaeta hêja û xwişk û birayên ezîz. Xweda di hember ni'met û qenciyên godana me ji me hemd û şikrên wan dixwaze. Hemd û şikrê qenciyên wî jî pêkanîna ferzên wî û dûrketina ji heramî û qedexeyên wî çêdibe. Bi edakirina ferzan mirov digihêje rizaya Xweda. Bi dûrketina ji heramiyan jî digihêje dereca teqwayê ku Xweda dibêje, Wettequllahe leallekum tuflîhûn, Sûretê Beqere ayeta 189. Yanî xelasiya mirov ji xezeb û ezaba Xweda û bextiyariya dinya û axiretê bi dereca teqwayê ye. Edakirina ferzan barê ser milê misilman e. Bivê nevê heta ku eqlê wî di cî de bê û bedena wî asan û bêuzr bê, lazim e kesê misilman ferzên xwe ferzên Xweda bi cî bînê. Îdî piştî bi cî anîna ferzan, eger mirov bixwaze li bal Xweda derecên wî bilindtir bin û li cinetê û li cenetê meqamê wî xweştir bê, bira îbadetên nafîle jî pêk bînê. Di zemanên vala de bi wan meşgûl bê. Lewra îbadetên nafîla kêmasî û teqsîratên ferzên wî jî telafî dike. Xweda riya îbadetên nafîla nîşanî pêxemberê xwe jî dane û gotiya, Ey Muhammed! Tu di nîvê şevê de piştî hinek razanê raba ji xwe nimêjên ji xwe re nimêjên zêde ê nafîle bike. Hêvî heye Xwedayê te bi sebeb vê îbadeta te a zêde roya qiyametê te bişînê meqamek wisa ku her kes pesnên wî bidê. Dibêjin ew meqamê ku Xweda di hember îbadetên nafîle de peymana wî daye pêxemberê xwe, meqamê mehderiya mezin yanî eş-şefa'etul uzma ye, şefaeta herî mezin. Yanî Xweda wî meqamê mezin bi saya îbadetên nafîle gerandiye qismetê Resûlê xwe. Di wesfa sehabiyan de jî Xweda dibêje, Ewan hevalên pêxember, Muhammed, bi şev gelek hindik radiketin. Pirê şevê ji Xweda re îbadet dikirin. Îbadetên nafîla zexîrê roya qiyametê ne. Derecên mezin in di cennetê de. Telafiya kêmasiyên ferzan e. Yek ji îbadetên nafîla nimêjên sunnet in. Mesela sunnetên ku digel ferzan tên kirin, heta hûn dikarin wan sunnetan terk nekin. Lewra Resûlê Xweda dibêje, Kesê sunnetên min pêk neyînê, terka sunnetê min bike, roja mehşerê ew ji şefaeta min bêpar dimênê. Gelî bira ên ezîz! Eger hûn karibin qismek ji wan nimêjên sunnet ku digel ferzan tên kirin li mala xwe pêk bînin çêtir a. Resûlê Xweda dibêje, Malên xwe wekî qebran bê îbadet û mehrûm nehêlin. Qismek nimêja xwe ya nafîle bihêlin li malê eda bikin. Yek ji îbadetên nafîle edakirina nimêja bi cemaetê ye. Hezretî Pêxember dibêje, Nimêja bi cemaetê ji nimêja bi tenê bi 27 dereca bi xêrtir a. Hem dibêjê çi kesê nimêja eşa û nimêja sibehê bi cemaetî eda bike, her wekî wî şevê bi şevnimêjan îhya kiribê. Hem dibêjê eger muslimanan bizaniya edakirina nimêja eşa û sibehê bi cemaetî çiqas bi xêr a, Bi erdê re xwe kaş bikirane jî wê bihatana cemaetê, cemaeta wan. Yek ji îbadetên nafîle nimêja witr a, ku piştî nimêja îşa sê rikat tê kirin. Hindikê wê yek rikat a. Rawî Ebû Hureyre dibêje, Dostê min Resûlê Xuda sê îbadetên nafîle li min tewsiye kirin, got, Heta tu karibî ji her mehê sê ro rojî bigira. Her ro du rik'et nimêja sunnetê zuha bika. Û beriya ku tu raz razê nimêja sunnetê witr bika. Resulullah dibêje. Eger hûn bi xwe bawer bin ku hûn ê bi şev hişyar bin, witrên xwe bihêlin dawiya şevê. Lewra di dawiya şevê de melaîketên Xuda dadikevin, li bal we hazir dibin. Eger hûn ê bi xwe ewle nebin, êdî piştî nimêja eşyayê witrên xwe eda bikin. Yek ji îbadetên nafîle nimêja tehiyetulmescid e. Yanî selama mizgeftê ya. Resûlullah dibêje, Çi kesê ji we herê mizgeftê heta du rik'et nimêj neke bira rûnenê. Yek ji sunnetê des yek jî sunnetên destmêjê ne. Hezretî Pêxember ji Bîlalê Hebeşî re dibêje, Ey Bîlal! Piştî ku tu misilman bûyî emelê baştir ku te bi cî aniya çi ya? Lewra min şeva Mi'racê li cennetê li pêş xwe xişxişa lingên te dibihîst. Bîlal dibêje, Piştî ku ez misilman bûme emelê min î baş ev e, min çi wext destmêj girtibê li pey wî li pey wê destmêjê nimêj kiriya. Yek ji îbadetên nafîle xwendina Quranê ye. Resûlullah dibêje, Her dem Quranê bixwînin. Lewra Quran roja qiyametê ji bo xwediyên xwe şefaetê dike. Hem dibêje, Baştirê we li bal Xuda kesê ku xwendina Quranê hîn dibe û bi kesan jî dide hînkirin. Hedîsek dibêje, Kesê ji xwendina Quranê bêpar bê, yanî xwendina Quranê hîn nebûbê, wekî xaniyê xirabe, bêxêr û bêkêr e. Gelî cemaeta hêja! Yek ji îbadetên nafîla ku roja qiyametê ji bo me quwetek mezin e, tazekirina destmêjê ye. Resûlê Xuda dibêje, Mirovê misliman dema destmêj bigirê û rûyê xwe bişwê, xetayên ku wê rojê bi çavên xwe kirina yî pak û efû dibin. Dema destên xwe bişwê, xetayên piçûk ku wê rojê bi destê xwe kirina pak û efû dibin. Dema lingên xwe bişwê, xetayên ku wê rojê bi lingên xwe kirina pak û efû dibin. Hem dibêje, Roja qiyametê dest û lingên ummeta min di nav mehşerê de hemû bejn xweya dikin. Ez bi wî hawayî wan nas dikim, gazî wan dikim, li bal xwe dicivênim. Hem dibêje, Sunneta mirov piştî destmêjê vê duayê bixwênê. Allahümme cealnî minet tewwabîn ve cealnî minel mutetehhirîn ve cealnî min îbadike salihîn. Ya Rabbî tu min bigerêne ji wanê tewbekar û tu min bigerêne ji wanê ku xwe paqij dikin û tu min bigerêne ji wan îbadê xwe yî salih. We tewsiye hatiye kirin ku piştî vê duayê sûreta Înna enzelnahu bixwênê. Û wekî Bilalê Hebeşî du rik'et nimêj jî bête kirin. Yek ji îbadetên nafîle ev e, Roja Înê sûretê Kehf bixwînê û wê rojê li ser Resûlullah selewata bênê. Lewra Resûlullah dibêje, Çi kesê ji bo min yek car bêje Allahumma sallî ala Muhammedin, Xuda deh car rehma xwe lê dike. Hem dibêje, Xuda bi min dide zanîn ku ji ummeta min kî çiqas li ser min selat xwendiya. Bi xêrtirê selewatên li ser Resûlullah jî selewatê şeva înê û roja înê ne. Xuda li vê dinyayê, Xuda û li vê dinyayê tu me ji sunnetên pêxemberê xwe û roja hesrê jî ji şefaeta wî mehrûm û bêpar nekê. Amîn. Ela înne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamûllahil melikil ezîzil ellam.